Îwa tevde ulema xeber dan, pir qîmet dane vê îctîmaa hene û tişkî xweşî ye ku misilman top bibin, kom bin, gotina û bê yek û meselê xwe ji xwe re hevdu bibêjin, ji xwe re hevdu pê bihesên, tişkî baş e. Em jî weke wa dibêjin. Her kes zanê bo gotî ev nav tev de we xeber da gotin ku Qudus tişkî mesela yanî muqeddesa misilman e û ji misilman re tev de muhim e û gerek tev de misilman ha ji vî tiştî hebin û wa baş jî xweş xeber da em jî weke wa dibêjin. Tiştekî xweş e yanî hatina alima ku alim bê cem hevdû û têk dayanişma têkevin tesanud û teadud nabêna wan de hebe ê xelq jî yanî xelq jî li alima dinêre înşallah nabêna alima de jî wê nabêna xelqê de jî wê îtîfaq û wehdet çêbibe wehdeta alima wehdeta aleme çawa mewta alima mewta alimekî mewta alemekî ye. Wehdeta wan jî bêne cem hevdû jî ew jî wehdeta alemê pê çêdibe. Yanê gava ku alem xeyretê bikin û daîma bi hevdû re eleqedar bikin, cem hevdû bin û yardima hevdû bikin û îrtîbata wan bi hevdû re hebe, vê ummetê jî vê îrtîbata wan bi hevdû re çêbibe. Yanî û tefrîqe gava tefrîqe nabêne alema de nabêne vê ummetê ji xwe wek tefrîqa çêbibe her kes bi mesleke bi mezhebê xwe, bi meşreba xwe, bi mesleka xwe. Ber kesekî li pey wê çû û guh neda ummetê, ew ummet jî ku tefrîqa çêbû, ev tiştê hanêkî ji bela çêbû. Xîlafa emrê Xwedê çêbû. Xwedayê Teala dibêje, Wela tekûnû kellezîne teferreqû wextelefû min ba'dî ma ca'ehumul beyînat ve ulaike lehum ezabun ezîm. Pişt vê îxtîlafê re ezabê ezîm heye. Ev ezabê ku wana ev ummet tê de ye, ezabê ezîm e. Yanî ji vê ezabî de ne ezaba ku mertê keva agir bişewite. Gava ku malê misilmanan, xwîna misilmanan hate rijandinê. Û malê misilman hat talankirinê û namûsa misilman hat paymalkirinê, ha ev ezabekî ji dinyayê de ji ezabê cehennemê jî xerabtir e. Bi minasebetê hatina misilmanan cem hevdu tiştekî qîmetlî ye û em lazim e pir qîmet bidine vê meseleyê û alim jî gerek vê dewamlî. Ku em misilman bim û hez dînê xwe bikim û baweriya me wacîbatê dînê me be hebe, ev wacîbatê dînê me ku ev nebe ti qîmetê me jî nîne. Mafê yekî dînî me de nebe, tifaq nebe, ser heta tişekî wek Qudsê ku em aç nebin, em lev nerûnin, ma nexwe çima tiştekî me peve nemaye. Ev e esasê dînê me ser vê tiştê ye. Ma ji vê me sir nîne dînê me de. Hesar kelîmeke xwe kelîme xwe kelîke muqeddese xwe kelame kelamê Xwedê Quranê de jî hatiye gotin. Xwedê Teala temî hatiye wir me kiriye. Yanî tî me peve nemaye wela. Wetî Yanî mekanê muqedes yek wek rimk bi rast webî nêv alema îslamî de hemûyê de rabî ji me stand û da da Yehûdiya ma ne qîmet ji me re neşt û cû ji me re neşt ti qîmetê me nemaye. Me vê bila em hişyar bin di xew de ne û me vê em hişyar bibin bi xwe bihisên hevdû bigirin û lev rûn niha ne vê carê tenê belkî belî salê belkî çendê cara lazim e alem rûnê ê derûriyê ji me re Xwedê ne ev nebe ti qîmetê ji dîn û îmanê me re nîne wallah wextê ku muqeddesatê me ji çû. Panela pir minasib e zemanê wî de yî heta dereng ketî gera berê jî em me van înşana bikarana. Qudus ji bo ummetê qelb e. Temamê ummetê înşala dora Qudsê de ew werin cem hev. Umûd dikim yanî însanê ku berê me li vê derê nedîn wayê ew jî hatine. Înşala ew bibe sebebê yekîtiya misilmanan. Berê de em dibêjin yanî Rabbê Alemê Celle Celal di Quranê de di ciya de dibêje ev ummeta we ummetekî tenê ye. Em wexta ku bibin ummetekî tenê em ê sermiyanekî tenê ji xwe teyîn bikin. Em tevî godêriya wê bikin yekîtiya me çêbibe ew ê xeweta me çêbibe xeweta me çêbibe ew ê kafir ji wê derê birevin. Sebebê ku îro kafir me îstîla dikin madî me manewî me somû nûş dikin me bi me dimijin sebebê ku em ketine îxtîlafê em ji Quranê dûr ketine em sunetê dûr ketine em şerîetê dûr ketine xelasiya me jî ancax vegera ser Quranê ye vegera ser şerîetê ye. Înşallah Teala yekîtiya me çêbibe ew ê îzzet û şeref jî me re çêbibe.